Ali Kayer seruya tu agahi menine. Li em dizanin seherê çûye ser şixolê xwe ji bo pêwîstikî derketiye milê sûk wê şûn da êdî tu rengî diyar nîne. Me serdanê yekîtî kir alaqet taybet û mîna kitap ji me serdanê yekîtî kir û daxwaziya me ji şirta û asayîşê bû ji bo yekî vî kesî bikaribin baş lêkolînekî bikin ev kes eqûbeta wî em bikaribin bizanibin. Heta niha tu tiştekî tam derneketiye destê me lê taybet alaqetê yekîtî welê wisa lêkolînekî wana heye agahiyekî em ji wana dikirin. Heta niha tam encam nebiye ji bo telefonê wî ya koreke yekîtî nikare ser wî telefonê tam agahiya bigire ji bo vê derê ew gere pedeke bikarbin hevra têkildar bibin alîkar bibin. Ser wî ancak em dikarin encamek ser rêya telefonê herî da wî çawa li ku derê sinyalê wî bê xuya kirinê. Me ji bo wezareta navxwe ya lêre ya herêmê me serî lê daye dîsa. Heta niha tam agahîkî me hê jê negirtiye. Ev ji bo me cê metirsîne. Em dîsa daxwaziya me ji bo herêmê giştî rêveberiyê jî ji bo ya herêma Süleymaniyê jî ev daxwaziya me heye demekek kurt da em bizanbin eqûbeta wî ya çawa bû. Gere rêveberîkî li vê derê heye li herêmê gere bikarbin demekek kurt da tiştekî têxine destê me destê malbatê ev çi hate serî wî ye. Belê saet heft seytera erbet derbas bîye. Wê kamerê da diyar dibe derbasbûna wî ye. Lê wê şûn da van kamera da dîsa dikarin lêkolîn bikin hetanê li ku derê çûye çawa bîye û ev texsiyê xwe ki texsiyek seytera seyarak wî ya dibe ev kes dibe min hetanê filan derê biriye ew kes jî diyar e û dikarin bi rêya van daha zû bigîjine encamekî lê hetanê niha encamekî gihîştibin ji me re parve nakin hebe em nizanin encamekî heta niha gihîştine ji me re dibêjin tenê vîya ekî ew dikin ki destê asayîşa em bêjin yekîtî danîne. Evî me mabestê me ne evet destê filan kesê de em dibin rêveberîkî li vê derê heye û li vê muhafazayê de endaye gere bêdîtinê.